Guhdarên Hêvî FM silav û rêz û dema xweş bi di xelekeke nû de ji koşeya Etîkêt û mijara ku îro em li ser biaxivin li ser têkilî û girêdana xurt di navbera şêwe û adatên ku dayîka mirov li ser xwedî kirî û etîkêt. Guhdarên hêja gelek sal derbas bûne di jiyanê de û dayika mirov dibistana sereke û yekemîn e ku mirov fêrî bingehê herî giring di têkilî û danûstandina baş bi mirovan re dike. Carna bi şîreta nûreyên rast yan jê bi xapandina û bi şêweyên hişk. Lê encam her yek e û ew jî têkilî û girêdana xurt di navbera tiştê ku dayika mirov li ser xwedî kirî û rêgezê etîkê. Guhdarên hêja dema ku mirov dayik dibe û dayika mirov çavdêr e li ser kiryarê ku mirov dike kêlî bi kêlî da ku şêwe û rêyên rast ji mirov re bidê xuyakirin. Mîna di dema xwarinê de nabe ku tu devê xwe vekî dema ku xwarin di devê te de bê û gerek tu gelkî neaxivî û di heman demê de dema ku rengek ji xwarinê li pêşiya te bê dilê xwe sar neke jê û dilê xwe nexelîne. Guhdarên hêja û bi rastî ev xal hemî jî bingehên di etîkêt de û gerek hayê mirov ji wan hebê. Belê guhdarên hêja, her wiha têkilî û danûstandin bi kesên temen mezin re û ew jî yek ji kiryara ye ku dayika mirov timî tekiz dikir û dida xuyakirin ku gereke mirov rêzgirtinê ji kesê bi temen mezin re bigire û mirov cihê xwe bide wan û bi taybet jinên ducanî û kesên ku gelkî temen mezin bin. Û nabe mirov bi navê wan bakêwe û axaftinên hişk beramberî wan biaxivê. Guhdarên hêja her wiha ji aliyê paqijiya kesayetî û ev xal bi taybet giring e û cihkî fireh digire di etîkêt de ji ber ku bandora wê heye li ser merov û kesayetiya wî li ser kesê derdora wî û ji alîk dî ve û bê goman tim tê bîra merov dema ku dayika merov tekez dikir li ser paqijiya kesayetî û giringiya wê. Û li vir etîkêt tekez dike li ser hemî kiryar û şêweyê ku dayika merov li ser xwedî kirî û gerek mirov timî baldariyê bide wan kiryara û hewl bide ku merov wan bicî bînê. Û hêjayî gotinê ye ku merov bala we bikişînê ku kesê derdora mirov têkilî û danûstandinê dikin li gorî şêweya mirov. Belê guhdarên hêja û tevlî van xala çendî cara dayika merov da xuyakirin ku nabe merov bi dengekî bilind biaxive û di heman demê de jin pîwist e kiryarê zilama pêk neynin. Mîna axaftinê ne di cihê xwe de bê jî û her wiha pêwist e tu bi şêweyek baş rûnî û her wekî din. Guhdarên hêja di dawiyê de şa bibe bi kiryar û şêweyê dayika mirov li ser xwe dîkirî û timî deyne pêşiya xwe ji ber ku ew in yê rast û rêzgirtî. Guhdarên hêja bi vê xalê em gihan dawiya mijara xwe ya îro ta mijareke dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.